Li Tirkiye salên dawî de qeyran aborî her dişe kûrtir dibe. Lê rayedarên Tirkiyeyê tevê vê qeyran aboriya hêj jî dema bütçeyên amade dikin vê rastiyê paşguh dikin. Di amadekirina bütçeyên xwe yên salane de giraniya dahatên xwe ji bo şer vedqetîne. Di sala 2015 da ji bo şerê li dijî Kurdan 5 milyar TL hat xerckirin. Ev bütçeye ku ji bo şer tê veqetandin bi tu awayî ji bo beşên din nayê xerckirin. Wek tê zanîn, di 2 salên dawî de li cîhanê ji ber rewşa pandemiyê hemû welat bütçeyên xwe ji bo tendurustiya welatiyên xwe xerc dikin. Lê Tirkiye li gor vê rewşa pandemiyê dîsa lêçûnên xwe zêdetir ji bo şer vedqetîne. Ji sala 1984 heya niha ji ber neçareserkirina pirsgirêka Kurd salane herî kêm 30 milyar dolar tê xerckirin. Heta dawiya 2021 dê lêçûnên Tirkiye yê şer ji 205 milyar TL jî derbas bike. Tirkiye di sala 2021 da çiqas pere ji bo kê û çi veqetandiye divê lîsteyê de ye. Ev 223 milyar û 691 milyon û 890 hezar TL tenê pereyê ku tê diyarkirine. Ji xeynî pereyê ku cudatir tê xerckirin jî heye. Tirkiye di sala 2022 da hedef dike ku 122 milyar 400 milyon û 805 hezar ji bo şer veqetîne. Rejîma AKP-MHP her sal lêçûnên şer zêdetir dikin. Li gor daneyên TÜİKê, li Tirkiye 28 milyon û 81 hezar kes îstîdam dibin. Li gor daneyên dîskê, hejmara kesên ku bi mûçeyên kêmtirin dixebitin derdora 10 milyon kesin. Mehane maliyeta kesên ku bi mûçeyên kêmtirin dixebitin, mûçe û prîm jî di nav da derdora 10,905 TL ye. Mehane maliyeta 10 milyon kesê ku bi mûçeyên kêmtirin dixebitin bi giştî 29 milyar û 500 milyon TL ye. Ger lêçûnên 18 milyon kesê ku hatine îstîhdam kirin ji 4000 TL'yê bê hesab kirin, lêçûna wan ya mehane 72 milyar TL ye. Li Tirkiye kesên ku di pîşeyên tendurustî, ewlehî, çûn hatin, xurek, dermankarî, sazîn, weşan û çapemeniyê de dixebitin bi giştî 5 milyon kesin. Eger lêçûna şer di têkoşîna bi şewbê de bihatane bikaranîn, di rewşa pandemî hem ji bo welatiyan hem jî ji bo xebatgerên tendurustiyê hêsantir bibûne. Em çawa vê xalê bi hevra li ser vê grafîkê bibînin. Bi pereyên şer heke mûçeyên kesên ku mûçeyê kêmtirin û kesên ji mûçeyê kêmtirin zêdetir dikirin bihata dayîn dê xizanî kêmtir bibûne. Bi lêçûnên şer yên sala 2021 mehane 1300 TL dikarbûn bidana 16 milyon kesên xizan. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, me bişopînin û parve bikin.